Dilgeş Îsa endamê Heyva Sorî Kurd, Niha em di meha Remadanê de ne, me wek Heyva Sorî Kurd me dest bi kampanya fitrê Remadanê kiriye di bin banga Bersiva hêviyê dana we ye. Em hêvî dikin miletê me gişt tevî bidê berê xwe bidin navendê Heyva Sorî Kurd ji bo fitra xwe yên Remadanê bidin Heyva Sorî Kurd. Heyva Sorî Kurd jî encamê va fitra wê bigihînin kesên bên ku zerer ji erdhejê dîtine wekî din jî kesên astengdar li Bakur Rojhilatê Sûriyê bên belavkirin. Niha me dest bi selatê xîzayê kirine. Em va selata wek em bêjin destpêkê me çêkirine. Em va selatê li Bakur Rojhilatê Sûriyê belav bikin wekî din jî Wê encamê wê jî bigihên herêma Şehba û Şêx Meqsûd miletê me nê ku zerar ji erdhejê dît.